Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û çopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Belê gelê temaşevana dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandî Suretê Er-Rehman ayeta 41ê. Yu'raful mucrimûne bîsîmahum Ê kafir têne naskirin bi wê reşayiya rûyê wan. Yanî însanê zalim ê kafir bi wê nîşana rûyê wa golo reş dibe, çavê wa wilo şîn bi wê nake têne naskirin. Feyuxezu bin newasî wel eqdam tê girtin, têne girtin a van zalima va kafira bi serê wa newasî ev pêşiya aniya wa wel eqdam û bi lingê xwe va. Yanî lingê wa tê bi serê wa ve tê girêdan. A wilo a girêdayîna wilo tên girtin û avêtine cehenemê. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn li firê diqulibênin gelî îns û gelî cina. Hâzîhî cehennemu letî Ha ev ew cehennema ku yukezzîbu bîhel mucrîmûn. Ev ew cehennema ku kafira wê li virê diquliband. Ev ew cehennemeya kafira digo nîna. Yetûfûne beyneha we beyne hemîmin an. Diçin û tên navbera wê cehennemê û navbera ava germ de. Gol û zehf germ a. Yanî ewil di agirê cehenemê de dişewitin, dişewitin, tî dibin ka av, wê dî herin avê bigerin, ava kelandî wê herin. Ji ava kelandî wê wene dîsa cehenemê, ji cehenemê wê hene ava kelandî. Welhasil diçin û tên. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn firê diqulibênin ey însan û ey cina. Welimen xafe meqama Rabbîhî cennetan, Ew kesê ku ji meqamê Rabbê xwe bitirsê jê re du cennet hene. Yanî çawa ji meqamê Rabbê xwe bitirsê? Yanî bê wela ez ê çime ber destê wî, wê hesab min re bibînê roja qiyametê. Naxwe ez jî ez guneha nakim, ez bêemriya wî nakim, aha ji bo wilo Du cennet jê re hene. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn firêt qurbênin gelî însan û gelî cina. Ew her du cennet zewata efnan xwedî çiqil in. Yanî hengî darê wê zehf in êdî çiqil, çiqilê wa darê cennetê wilo di nav hev de ya. Zewata efnan. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn virrê diqulbênin gelî însan û gelî cina. Fîhima eynanî tecriyan. Di wa cenneta de du kehnî hene û diherikin. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn virrê diqulbênin gelî însan û gelî cina. Fîhima min kullî fakîhetin. Di wan her du cenneta de her texlîtê, her fêkî heye. Zewcan ji her fêkî dido dido. Yanî du texlît. Hem ê tir hem ê hişk. Hem ê miz hem yê şîrîn. Mesela niha xurme. Xurmê tir ê ku bi darê ve nû çêdibin û xurmê hişk. Tir î tira ê ku mo hişk dikê dibê mewîj. Sêv, sêvê tir, sêvê hişk. Dê her tiştî, her fêkiyekî weke mişmişa. Mişmişê tir ku tu ji darê dikê û yê hişk. Yanî ji her texlîtê fêkiya dido dido. Ê hişkê wan û tirrê wa. Febi eyyi alâi rabbikuma tukezzîban. Hûn kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn li vir rê diqulibênin. Û muttekiîne ala furuşin. Evanê cennetê a paldayîna li ser wan doşeka wa balgeha. Betaînuha min istebreq. Nava wa doşeka nava wa balgeha ji hevrîşim e. Hevrîşim yanî îpek. Nava wa hevrîşimê stûr e û rûyê ser hevrîşimê tenik. We cenel cenneteynî danin. Fêkiyê her du cenneta nêzîkî wa ye. Yanî tî şpiya bê, tî gêrkirî bê, tî rabûkirî bê, tî çilo bê fêkiyê cennetê a nêzîkî te ne. Tî li ku dibê fêkî a nêzîkî te ne. Ne weke ku niha tu çê tî li hundir wî baxçê te li derve ya. Darê te sêva hene, pirteqana hene, her texlîtê dara li baxçê te heye lê a dûrî te ne. Nîvê şevê dilê te fêkiyekî bixwazê, divê ku tu wê şevê yan bihêlê heta serê sibê te herê nav baxça û te herê serê darê û tu jêkê bi sed zehmetî û tu bênê. Êdî cenet ne wilo ya. Ha tu li ku de bê fêkî nêzîkî te ya. Hema ku dilê te de derbas bû hazir a. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn firêt qulbênin ey însan ey cinno. Fîhinna dua her du cenneta de heye qasîratutterf ewan hûril eynê ku çavê wa ser mêrê wa ye. Yanî çavê wa ji mêrê wa pê ve kesî dî nabînê. Û lem yetmishunne dest nedane wa jinê wa wa hûriya. Însun wela qeblihum wela can. Beriya mêrê wa ne însanekî ne cinekî dest nedaye wa hûriya. Yanî ev pîrekê cennetê van hûriya ew ê hûrî mana wê çi? Çima ji wan dibê hûrî? Hûrî mana çavê wa gir xweşik, reşayiya çavê wa tam reş, spîtayiya çavê wa tam spî. Û avana çavê wan li ser mêrê wa ye. Ji mêrê wan pê ve kesî nabînî. Ne weka li dinyayê pîrek ji xênî mêrê xwe çavê wa hinekî dît bêjê dibînê yan zilam ji xênî jina xwe çavê wa li ser hinek pîrekê dinê ya. Zilamê wan jî ji wa pê ve kesî nabînê û jinê wa horî jî ji mêrê xwe pê ve kesî nabînin. Ti kesî dest nedaye wan. Ne însan û ne cina. Beriya mêrê wan ti kesî dest nedaye wan. Ke'ennehu febi'eyyi alâi rabbikuma tukezzîban. Ey ins û cin, hûn kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn virrê diqulbênin. Ke'ennehunnel yaqût wel mercan. Evan horiya weke yaqût û mercanan a. Ewlo xweşik û spehîn a. Welo safî, zelal. Febi'eyyi alâi rabbikuma tukezzîban. Bi kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn firêt qulbênin ey însan û cina. Hel cezâul îhsanî illel îhsan. Cezayê qenciyê ma ji qenciyê pê be çî dî heye ne ti tiştî dî ya. Yanî cezayê qenciyê got tu îtaat û teslîmiyetê ji Allah re bikê cezayê wê jî qencî ye wê Allah Teala nîmetê cennetê bidê. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn firêt qulbênin ey însan û cin. Wa min dûnîhima ji xeynî va her du cenneta, cennetanî du cennetê dî jî ji wa re hene. Eva bûne çar cennet. Got ê got ji meqamê Rabbê xwe bitirsê. Yanî ji huzûra Rabbê xwe bitirsê bê ez guneha nakim ez ê herime ber destê Allah Teala wê hesab min re bînê naxwe ez guneha nakim ez ê îtaatê jê re kim. Eva bûne çar cennet wê bidiyê da. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Bi kîjan nîmetê Rabbê xwe Hûn virêt qulbênin. Mudhammetanî, Ev her du cennet hengî wilo kesk in, kesk in, kesk in ji keskatiyê reş wilo xuya dike. Hengî kesk a, keskekî wilo reş, tarî. Febî eyî alâî rabbîkuma tukezzîban. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn virêt qulbênin. Fîhîma eynanî nezzâxetan. Di wa baxça de, di wa her du cenneta de du kehnî hene. Wilo av ji wa difûrê. Qut nabin ava wa. Febi eyyi alâi rabbikuma tukezzîbân. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn virê dixulbênin ey însan û ey cinna. Fîhîma fakîhetun. Di wa baxça de fêkî hene. We nexlun û xurme hene. We rummanun û hinar hene. Di wa baxça de her fêkî, xurme, hinar. Febi eyyi alâi rabbikuma tukezzîbân. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn virê dixulbên ey însan û ey cinna. Ev sih û yek carî Allah Teala vê sualê di vî sûretî de tekrar dike. Sualê ji cinna û însana dike, Ey cin û îns! Hûn bi kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn virê dixulbênin? Ya Rabbî bi tu nîmetê em te li virê naxulbênin. Fîhinna xeyratun hîsan Di wa baxça de ew pîrekê ku exlaqê wa xweş û xweşik û spehî rûyê wa xweşik û exlaqê wa yî xweş di wa de di wa ceneta de ew hûriyê wilo ew pîrekê wilo hene a xêr in a qenc in û a xweşik û spehî û delal in. Ne weke pîrekê dinyayê. Lê êdî ev pîreka bawermend ehlê îmanê ya musliman ku çû cenetê, êdî ew ê ji horiyê cenetê jî xweşiktir bê, bi qîmettir bê, wê bê sereka wa. Febî eyyi alâi rabbikuma tukezzîbân. Kîjan nîmetê Rabbê xwe wan li virê diqulbên ey îns û cin. Êdî di cenetê de ew Pîrekê qencê xweşik hene hûrun a hûr in. Hûr, hûrî mane wê çi ye? Yanî reşatiya çavê wa tam reş e û spîtayiya çavê wa jî tam spî ye. Meqsûratun fil xiyam a wilo nuxmandîna û di kona de ne. Yani al benda mêrê xwe ne. Awilo a dua kona de na. A star kirî na. Lem yet fe bi eyyi alai rabbikuma tukezzîban. Bi kîjan ni'metê Rabbê xwe hûn firê dixulbênin ey ins û cin. Lem yetmishunne insun qablehum wela can. Dest nedaye wa horiya beriya mêrê wa. Ne insan û ne cin, ne insekî ne cinekî dest nedaye wa. Febi eyyi alâi rabbikuma tukezzîbân. Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn firê diqulbênin ey ins û cin. Muttekîîne awana paldayîne ala refrefin xuzrin li ser wan doşek û balgehê kesk û ebqeriyên hîsan û wan doşekê xweşik û spehî wan doşekê xweşik û spehî Febî eyyi alâi rabbikuma tukezzîbân Kîjan nîmetê Rabbê xwe hûn firê diqulbên ey însan û cin. Tebareke ismu rabbike zulcelalî wel îkram. Bilind a navê Rabbê te ku xwedî zilcelalî wel îkram, xwedî celal, xwedî meznatî û xwedî îkram a. Belê. Naxwe li ser Avan ehlê cenetê a paldayîna li ser wa balgehê kesk wan doşek û mehfûrê xweşik a li ser wana a paldayîna. Belê ev jî hinek nîmetê cenetê Allah Teala bi bîra me yê xist û behsa cehenemê jî. Cehenema çawa ye û ceneta çawa ye? Hinekî wesf û nîşaneyê wê gotin. Belê gelî temaşevana sûretê Er-Rehman jî li vê dirê bi dawî bû hemd ji Rabbê alemê re bê. Bimên di xêr û xweşiyê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ew e hemd û pesn her ji Allahê Rabbil Alemin.